Naveroka bernameya vê êvarê. Hejmarek ji hevpeyvînên tev çalakvan û siyasetmedarên Kurd ji Silêmanî Ehmed Qasim ji Londonê Serdar Pişterî ji Qamişlê Kawa Malik û ji Diyarbekirê Maşallah Dîkek. Bi zû Kurd gihîşt qonaxekî ku ew dît ew fitne bi serî nebe. Bajar gid azad kî, divêt meaşê muwezifa bidiyê, divêt tiştên milet hemûyî pêk bênê. Ew azadiya bêjê min bû ku Kurdistana serbixwe nîne. Bi boçûnî min li Rojavayê Kurdistan pêwîstî be we bû ke Kurdeke nexşey Kurdistanî gewre berz bikenewe. Guhdarên birêz wê jî em berdewam li pêşkêşkirinê bernameyên Kurdî ji Radyoya 2000 FM ji Başûrê Kurdistan li bajarê Silêmanê nifîskar û siyasetmedar Ehmed Qasim Teme ser xeta telefonê. Kek Ehmed roj baş û spas bo dem û beşdariya te li ve pevîna tev Radyoya 2000 FM beşî Kurdî li Sydney Australya. Wekî zanî piraniya bajarên Kurdên Rojava ketiye dest Kurdan. Hin halî dibên rejîma Sûrê Bi plan teslîmî peyadê kiriye ta ku nekokî û kêşe naberî Kurdan Kurdan dirûst bike, her wiha naberî Kurdan û opsiyona Sûrî tu vê yekê çawa dibînî? Spas bo êwe jî û silav û rêz bo tev radyoyê we û ê lê îş dikin. Bi rastî Ew herêmên kurdî ê niha ketî dest kurda ewa rejîmê bi xwe dest destê xwe ji ser kişand û partiyên me ê li herêm kar dikin ewa bi dest xwe ve birine û aniha xwe rêz dikin ji bo hêmenî û ewlekarî li herêmên kurdî biparêzin. Ew rengek heye ku bibe fitne ew mesela di mabênî Kurd bi xwe bi xwe de, lê zû bi zû Kurd gihîşt qonaxekî ku ew dît ew fitne bi serî nebe li herê li li nik Kak Mesûd Barzanî li wir gihîştin projeyekê yan nexşeyekî rê bo parastinê herêmên Kurdî ku ew fitne serî nebe. Ber wê jî heyeteke bilind ji Kurdan hate çêkirin, ji deh kesa pênc kes ji Partiya PYD û pênc jî ji Encumena Niştîmanî Kurdî. Ewa dibe heyeta bilind û mercîyeta esasî ji bo hemû Kurdan. Ji bo parastinê emn û asayîşê herêmên Kurdî metirsî li ser heye wa awirên Kurd jî va di rona zêde dibin li ser vê meselê ku herêm ketê dest pkk tiştekî wa tune eger Tirka dixwazin hiceta ji xwe re çêbikin ji bo ecîndeyî xwe pêk bînin. Bawer dikim yekhetî Kurda wê wana têk bide û nahêle ew pîlanê Tirka yan ê rejîmê jî di nav Kurda de serî bigire. Hêvîdar im Kurd agahdar bin li ser vê meselê û heta niha herêmên Kurdî bi emn û esayîş dimeşê. Em hêvî dikin ku ew îstîmrar bike ji ber rewşê Sûrî bi tevayî li ber talûkeyên gelekî mezin in. Divê em hayê me jê hebe. Belê, binêrine Kek Ehmed li aliyekî din va niha wekî zanî Tirkiye hêzekî mezin tev sînor ya bi taybetî tev sînorî Rojavayê Kurdistan li nêzîkî bajarên Kurdan kom kiriye li jêr bihaneyî ku pkk niha wa kontrolên wan bajaran dikine ku ev be tehlûke. Gelo em bêjin Tirkiye li riya NATO vê bihanê bi kar bîne û hêrîşek li dij Sûriye an li ser bajarên Kurdan cî bigire? Bi min yanî hêzên Tirkiye eger hatine ser sînorî Sûrî bi tekîd bi şêwermendî NATO bûyî ew jî tedî Encûmena Niştîmanî Navdewletî nikanbû, Encûmena Ewlekariya Navdewletî nikanbû biryarek bistanda bi. Heqî Sûriya û herêmekî parastî bo şoreşê pêk bianiya. Ez dibêm di bin 30 hucet û ji bo Tirkiya sînorê xwe biparêze. Piştî ew firoka Tirkiya Sûriya xistibû bû muşkileyekî mabênê Sûrî û Tirkiya. Anha Tirkiya dixwaze PKK jî bike hucet ji bo roketê xwe, sarûxê xwe ê li dijî teyara li ser sînorê Sûrî deynê. Esas ne ji bo Kurd e, bawer nakim ji bo Kurd e. Erê wek ragihandin dibên PKK dixwaze kampên xwe li ser sînorê Tirkiye çê bike. Ez dibêm ew tenê ji bo ragihandinê, ji bo hucetekê ji xwe re bibînê û kanibe çekên xwe li ser sînorê Sûrî deynê û aniha hûn gişkî dibîsin nûçeyan ku ji mabênê Heleb û hudûdê Tirkî azad bûyî, yanî ditirsin ku firokên Sûrî bên wa deran bixin bin topbarana Tirkiye jî kanê li wê yanî red bike li dijî teyrê Sûrî, yanî bibe nebe bi şêwakî nehênî wek biryar standine ku ezmanî herêmên ku anha dikeve bin destê leşkerî azad wî ezmanî biparêzin ji topê ku firok yanî ji talûkeyê firokên Sûriya. Ez dibêm esas ew e û bi şêwermendî NATO ev tişt çêbûye. Nivîskar û siyasetmedarê Kurd Berêz Ehmed Qasim ji Başûrê Kurdistan li bajarê Silêmanê zor spas bo beşdariya te li hevpeyvîna tev Radya Dengê Kurd li Ustralya û serkeftin û serfîrazî bo kar û xebatên we. Gelek spas kek Ehmed. Spas.